Girtina pêzanînên zêdetir li ser derezînka Îbrahîm Xelîl ku doh careka din li hemberî xelkê hatibû daxistin û çendîn xelk hewl dan derbazî Bakur bibin û ji aliyê hêzên ewlekariyên Tirkiye ve teqe hat li wan hatibû kirin û şeş kes birîndar bûbûn. Bi wergirtina pêzanînên li ser vekirina derezînka Îbrahîm Xelîl aye îro jî daxistiye an vekiriye niha nûçegihanê NRT Farûq Omer li Zaxo bi me re. Ev demê te baş Farûq. Farûq îro derezînka Îbrahîm Xelîl hêj daxistiye yan jî hatiye vekirin? Dem baş. Diyar e îro roja pêncê ye ku dergehê Îbrahîm Xelîl û Xabûr bi rûyê hewlatiyan de tê vekirin û tê girtin. Yanî bo demên demkî tê vekirin an ku Pêncem ketiye di roja pêncê de heta niha bi fermî û yekcarekî nehatiye vekirin. Diyar e duhî jî piştî xwenîşandana berfireh ya şofêrên barhelgir û şofêrên Tirkî yê Bakurê Kurdistanê dixwastin berev Komalgeha Îbrahîm Xelîl bên û derbas bin mîna wan digot dixwastin bi rêya gumrika Îbrahîm Xelîl derbas bin rê piştî berhevbûna Hêzên emnî û rênedan bi meşa wan a berev komalgehê rêya Xabûr, ava Xabûr birîn û berev Hîzil ve çûn. Ew bû ji layê Sopayê Tirkiye ve teqel wan hat kirin û şeş birîndar çêbûn. Di îro de diyar e ez li berdem dergehê serekî yê Îbrahîm Xelîl im û em di peywendiyan de bûne bi hûndê digel komalge serperişterên komalgeha Îbrahîm Xelîl bi hûndê bizanin aya ew xişteya ji berî niha ewa ku biryar bû rojane demjimêr heft bû şeşî PD wisa hatibû ragihandin derî vekirî be, wisa da xuyakirin ku şevê din piştî demjimêr 12 bersivan hatiye dan ji aliyê deriyê Xabûr aliyê Tirkiye ve ku rê wê bi vekirî bimîne ji demjimêr 12 şeva dî û heta niha derî vekirî hêlane û xelk di niha de derbas dibin lê Piştî demjimêreka din yan jî rojeka din hîç demekê destnîşankirî nîne wê kengê bê girtin yan jî wek ew din xuyakirin tinê li benda deriyê Xabûr in bo hindê ku Belê Farûq eger çi ne? Bimeşînin. Eger çi ne pişev hinde cara tê te daxistin hinde cara tê te vekirin. Di niha de vekiriye. Hewlatî hewlatî dikarin derbas bin, otomobîlên barhelgir dikarin derbas bin. Lê hatin ji Tirkiya bo Herêma Kurdistanê bi tenê otomobîlên biçûk tên û mîna zanyariyan otomobîlên û şofêrên otomobîlên barhelgir dest bi mangirtinê kirine, dest bi girevê kirine bo hindê ku operasyonên ser Cizîrê û deverên Kurdî Bakurê Kurdistanê bihêne ragirtin an ku ew bi xwe bi xwesta xwe nayên. Di niha de Gorî zanyarên dest me ketin ji demjimêr 12 şeva din û heta niha 1100 geştyar û hewlatiyên ku dixwastin bi meremên cuda qesta Tirkiye bikin bi vî derî re derbas bûne û dîsan 800 barhelgir jî yên ku karên bazirganî û dîsan ew şofêrên duhî beşeka wan jî ewên ku xwenîşandan kirîn her di çarçovê ewan şofêra wan barhelgiran de 800 barhelgir jî Heta niha derbas bûne û dîsan 250 kes jî ji wê derê bi otomobîlên biçûk hatine. Heta evê gavê derî vekiriye. Lê heta kengî wê bimîne, wê kengî bê daxistin nayê zanîn. Deriyê Xabûr jî mîna ku ew behs dikin vekirina wê bi ewlekariya deverên Kurdî ve girêdayî ye. Û li gorî zanyaran jî evên ku derbas dibin rêyeke alternatîf li Cizîrê ku rêyeke axê ye Car bi car bi rêya hewlatiyan bi çavdêriya sopayê Tirkiye ew rê tê vekirin û evên ku derbas jî dibin bi wê rê ji Cizîrê derbas dibin. Belê Farûq eger tu bikarî lê rêka wêne wêne baxvin eger wênê Gumurka Îbrahîm Xelîl bo me pêşan bidey ka velevîn bi çi awe ye. Belê piştî van çend xolekî em li vê derê diyar e ji ber pilay germiyê kes li vê saheyê de namînitin. Bila wênegirê min hewl bitin derî bizanin hatin û çûn. Hekar hekar eger dengê min heye dixwazim yek xaleka dî zelal bikim. Hemî ew ew halatên dihatin vê derê. Behsa wê yekê dikirin ji ber ku di van rojan de çendîn caran hat ragihandin derî hatiye vekirin û wan ji riyên ji rêkên dûr qesta vê rê dikirin û demildest didîtin ku rê hatiye girtin. An ku wek ew dibêjin baweriya wan nemaye. Êdî hawlatî jî xweş xweş nayêne vê rê hewl didin bi rêyên Firokexanan eger ew ên ku em bêjin mîna ew dibêjin bi fer dibînin yan jî bo wergirtina çareseriyên nexweşiyên xwe yan jî taybetî ew ên ku karên pêdivî û lezgîn hene bi rêya firokexanan diçin yên din jî mîna ew dibêjin baweriya wan êdî nayên ji ber ku vekirina dergehî bûye Bi katjimêran, bi demjimêran êdî rêyên dirêj dibirin û bi rojan li vê rê namînin. Di niha de jî pila germiyê li vê derê bilind e û dîsan bi şev û rojan jî hinek ji wan di nava vê sahê de diman. Ji ber vê çendî jî di niha de velivîn taybetî di vê demjimêrê de gelekî kêm e lê Li gorî amara ku me bi dest xwe veynatiye ji demjimêr 12 şevadî heta niha 1100 kes di evê dergehî de derbas bûne. Belê di digel me de bibînê bû geştên dahatî bi wergirtina dawî pêzanîn li ser dawî pêşhatên derezînka İbrahim Xelîl ku li hember hewelatê di vekirî mînîtin di geştên dahatî de digel te bîn û wergirtina pêzanîn zêdetir bi hende berdewam bîn. Zor spas.